Gulê li ser mînderê rûnişt û hema bêdeng sekinî. Li rûyê gulê tirsekî bêwate hebû. Diya gulê jê pirsî got, keça min, çi bû? Qey tu nexweşî? Gulê ew qas ketibû kûrahiyekê ku dengê dayika xwe sehne kirbû. Keça min, gulê! Gulê hema veciniqî û got, na dayê, wela ez ne nexweşim, ez baş im. Ê baş e keça min. Dika rabe dest û çavên xwe bişo, vêga bavê te were em ê bi hev re şîvê bixwin. Dema ku gulê bavê xwe û dayika xwe bi hev re şîvê dixwarin, dîsa gulê ketibû kûrahiyekê û tiştek difikirî. Ev car bavê gulê rewşa gulê ferx kir û jê pirsî, lê gulê, derdekî te heye keça min qê tu nexweşî? Gulê got, na bavo, na, ez baş im. Piştî ku şîvê xwarin, gulê derbasî oda xwe bû. Gulê pir bi kelecan bû û gelek jî ditirsiya. Di odaya xwe de car rû dinişt, car jî diçû û dihat. Gulê ew şev bi çi derd û kulî kete xew û raza. Tirsa gulê ew bû ku sibê li dibistanê dê derzîl şagirtan bixin. Gulê ji derziyan gelekî ditirsiya. Lê şerm dikir ku ji diya xwe û bavê xwe re jî bêje ez ditirsim. Lê heke gulê bizaniya ku derzî dê gelek fêde û nexweşiyan biparêze, dê gulê netirsiya û ji derziyan hez bikira. Nîvê şevê gulê carekê ji xew veciniqî û qêriya, dayê, bavo! Dê û bavê gulê hema baz dan odeya gulê. Çi bû keça min? Gulê got, dayê, mamoste ji me re got sibê li dibistanê dê roja aşiyê ye. Lazim e ku hemû zarok aşî bibin. Ez naxwazim derzî li xwe xim, ez naxwazim derzî li milê xwe bixim. Û giriya xwe avête ser dayika xwe. Dayika gulê rewşa wê ya îro fehm kiribû. Bavê wê jê re got, baş e keça min, ka were ba min. Bavê gulê keça xwe anî eywanê û rûniştin. Pêşî avek dane gulê. Bavê gulê fêdeya aşî û derziyan yeko ji gulê re got. Mirov ji gelek nexweşiyan diparêzin. Nexweşînên ku ji mirovan derbasî hin kesên din dibin ne baş in. Ew derziyên ku li zarokan dixin, zarokan ji wan nexweşiyan diparêzin. Nexweşînên wekî sorêk, gurekep, tetanoz, felç û dîfterî û gelek nexweşînan jî diparêzin. Bavê gulê bi zimanekî xweş qane kiribû. Gulê bi dilekî xweş sibehê rabû û çû dibistanê. Dema ku saeta derziyan hat, gulê bêtirs xwe avêt pêş û ji mamosteyê xwe re got, mamoste, ez dixwazim herî pêşî ez aşî bibim. Ez fêdeya derziyan baş dizanim. Ji ber wê yekê dixwazim bibim mînak ji bo hevalên xwe. Mamoste got, aferî gulê can, deka were.